Ji notên pêşînên strana Welatê Me Kurdistan e, her yek ji me hunermenda Kurd ya navdar Aslîka Qadir berçav tîne û tenê bi awaza dengê Aslîka Qadir ev stran di nav gelê Kurd de li çar aliyê cîhanê bûye sirûda evîna welat. Aslîka Qadir sala 1945 li gundê Elegezê navça Axbaranê li Ermenîstanê hatiye dinyayê. Xwendina seretayî û navendî di dibistana Elegezê de xwendiye û bi dawî aniye. 1963 xwendina xwe di Unîversîteta Dewletê di Fakulteta Rojhilatzaniyê de berdewam kiriye û di sala 1968 ev bi serkeftî xilas kiriye. Salên dirêj Aslîka Qadir di dibistanên Ermenîstanê de wek mamosta ziman û edebiyata ermenkî kar kiriye. Dûra derbazî Wezareta Ronakiyê bûye wek metodîsta ziman û edebiyata ermenkî karê xwe li wir berdewam kiriye. Sala 1985 dewleta Sovyetê Aslîka Qadir wek pispora rojhilatzaniyê û werger dişîne Efxanistanê. Di wan salan de Yekîtiya Sovyetê li Efxanistanê dijî dagirkerên Telîbanê şer dikir. Û di wan salan de bû ku Aslîka Qadir cara yekem rû bi rû rastî şer û mirinê hat. Sala 1987 ev bi serfirazî karê xwe dewam kir û wegeriya mala xwe li Ermenîstanê. Du hilweşîna Yekîtiya Sovyetê Aslîka Qadir kar û barê xwe û Ermenîstanê berda, derkete Ewropayê. Terkadina Ermenîstanê wê gelek bi êş û zehmet bû. Bîranînên zaroktiya wê ya dûr, salên ku dema Aslîk biçûk bû û bi guhdarkirina stranên bavê xwe ev bi heyranî û evîndarî folklora kurdî hez kir, salên ku ew xwendewanek bû û cara yekem strana Welatê min Kurdistan e li Radyoyê Êrîvanê de distrê. Salên ku zêdetirî 20 strana tomar kirin li wir. Ev stran ji hêla mijar û şêwazê heqas cihê reng in ku mirov profesyonalîzm û piraliya dengbêjiya Aslîka Qadir ecêbmayî dibe. Stranên wê dîrok, welatparêzî, folklor û klasîka li hev dicivin. Min ji dilê xwe navê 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 xêncî tem kes navê te ez kuştim te ez helandim min ji dilê xwe navê. Hetanî hebim qurbana te bim lê çi pêşe bim. Hetanî hebim qurbana te bim lê çi pêşe bim. Îro stranbêja me ya giranbaha salvegera xwe di nav hezkiriyên xwe û hevalên xwe pîroz dike. Werin em jî bilbila xwe ya dengzêrîn re temeneke dirêj û serkeftin di hemû hevildanên wê de hêvî bikin.